Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Selat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi selat ve selam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelê temaşevanan gelê xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Dîsa ji Qur'ana pîroz, kîtaba Rabbê alemê, qanûn û nîzam, anayasa û dustûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî, em gihane sûretê A'raf ayet 144. Hê jî di behsa Mûsa pêxember û di behsa qewmê wî de ye. Kabê Allah Teala ji Mûsa pêxember re çi gotiye? Dema ku Mûsa Allah Teala jê re gotibû were çiyayê Sînayê piştî 40 rojî mîqata wî wadê ku zemanê ku pê re soz dabû ez ê bi te re biştexlim xeber bidim û ez ê Tewratê bidime te tişta ku ji we re lazim e hûn ê bikin tişta ku ez ê bê bikin bikin tiştê ku ez ê bê nekin nekin tev di wê Tewratê de min ji we re nivîsandiye. Êdî Allah Teala ev ji Mûsa re got. Allah Teala li wî çiyayî pê re xeber da. Dengê Allah Teala kir. Ji Allah Teala xwest goya Rabbî ka xwe nîşanî min bike dixwazim el te mêzênim. Allah Teala got qeweta te taqeta te bi dîtina min bi mêzandina min nakevê. Lê belê li çiya mêzêne. Heke çiya di cihê xwe de sekinî pa tê karibê min bibînî. Allah Teala hinek ji nûra xwe tecellî çiya kir, nîşanî çiya kir, çiya ji berê hûr hûr bû, ji berê heleha hûr û hêran bû, bi erdê ve pehn bû. Hezretî Mûsa li wê derê bi dest xwe re bêhiş ket û kete erdê. Dema ku bi serê şê xwe ve hat got ya Rabbî min tobe kiriye bal te ve û paqijî ji te re bê. Ez ewil im ê ku ji wan kesê ku îman û bawerî bi te anîne. Qala ya Mûsa, Allah Teala got ey Mûsa, Innî stafeytuke. Muheqeq min tu hilbijartî, min tu neqandî alen nasî, ji ser hemû însanan min tu neqandî, min tu ji xwe re kirî pêxember. Yanî ji ehlê vî zemanî min tu neqandî. Min tu neqandî bî rîsalatî bi pêxembertiya xwe, bi hemû emr û fermanê xwe min tu neqandî ku ez ji te re bêjim û tu jî ji însanan re bêjî. We bî kelamî û dîsa min tu neqandî, min tu hilbijartî ku min bi te re xeber da. Min beriya te bi ti kesî dî re min xeber nedaye. Navê Mûsa dibê Kelîmullah. Yanî Ku bi Allah Teala re xeber daye, Allah Teala pê re xeber daye. Deyîdî ya Mûsa, min tu neqandî. Bi rîsalet û resûltî û pêxembertiya xwe bi emr û fermanê xwe ku min ji te re gotiya û min bi te re xeber daye, dena xwe fexûz tu jî bigire ma ateytoka. Tişta ku min daye te bigire. Ev qenciya ku min daye te, meze ev Tewrat û ev kîtaba ku min daye te, ev wehya ku min daye te bigire. We kun mîne şakirîn û bibe ji wan kesê ku şikir bikin li ser van nîmetê min. Ev ya nîmetek e ku min tu kirî Resûlê xwe ev nîmetek e. Min bi te re xeber da ev nîmetek e. Şikirê van nîmeta bike. We ketebna lehu û me nivîsand Ji Mûsa re fil elwahî di wan lewha de. Tewrat Allah Teala li ser lewha nivîskî da pêxemberê xwe yî Mûsa. Me nivîsandibû di wan lewha de min kulli şeyî bê çi tiştî îhtiyaciya Benû Îsraîliya bi çi tiştî hebê me tiştê ji wan re lazim ji emr û ferman û qanûn û şerîetê me tev ji wan re tê de nivîsandibû. Tiştê di dîn de derheqê di dînê wan de emr û ferman û helal û heram. Bê çi lazim in me ji wan re gotibû. Me nivîsandibû. Fexuzha mew'izeten min kulî şeyin we ketebna lehu fil elwahî me jê re di lewha de nivîsandibû ji her tiştî mew'izeten we tefsîle got bibê we'z û şîret û bibê beyan bikê, şîrove bikê, diyar bikê li kulî şeyin hemû tiştî. Naxwe fexuzha wê bigire. Ya Mûsa, evan lewhê Tewratê bigire bi quwetin û li bi qewet rajiyê de bigire. We'mur qewmeka û emrê qewmê xwe bike ye'xûzû bi ehsenîha bila ya herî xweşik û spehî pê bigirin ji xwe re pê emel bikin. Se'ûrîkum di pêş de ez ê nîşanî we bikim darel fasiqîn mala fasiqa yanî ew welatê wan fasiqa wan kafira yanî yê Firewn û qewmê wî ez ê nîşanî we bikim yanî bajarê Misrê Allah Teala bê çi aniye serê wî bajarî û miletê wê hemû tê de bire hilakê û welatê wa xirab wiya ez ê nîşanî we bikim deqene û ji xwe re îbret bigirin ders û îbret jê bistênin. Elhamdülillah. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Gelî temaşevana dersa me bila biqede ji nû em ê mêvana bigirin niha em nikarin mêvana bilgirin. Naxwe welatê fasiqa, mala fasiqa ya wan kafira ez ê nîşanî we bikim. Yanî heq e ku êdî îbret ji xwe re jê were standin. Welatekî virt û vala bi we kavir, ti kes tê de nîne. Seasrîfu ez ê di pêş de, ez ê zîvirênim en ayatî Ez ê ji ayetê xwe berê wan bizîvirênim, berê kê bizîvirênim? Ellezîne ewanê ku yetekebberûne fil arzî, ewanê ku xwe li ser wê erdê xwe qurre dikin, bî xeyril heqî, bê heq qurretiyê dikin, yanî îmanê nayênin. Ez ê wan kesa berê wan ji ayetê xwe zîvirênim. Yanî kî wê ji van ayeta ders û îbret bistênê? Ê ku xwe qurre neke, ê ku tekebburê neke, înadê neke. Ew ê îbret bistênê. Lê vanê ku qurre bin, Allah Teala bê vane îbretê ji ber ku nasên a qurre ne ez ê berê wan ji ayetê xwe zîvirênim. Evane tefekkur nakin. Ez ê qelbê wan muhr bikim. Ev jî cezayê vê qurretiya wa ye. Naxwe Allah Teala di vir de wek hişyariyekê, weke tirsekê dê vanê ku berê xwe ji ayeta dizîvirênin û kafirtiya wa dikin, înkara wa dikin. Ev Allah Teala me hişyar dike dibê de hûn weke wa nebin. Watê ku hûn weke wa bin ez ê qelbê we jî mohr bikim. Û ji xwe qismek ji van însana heye evanê tekebur we in yerew kulle ayetin Heger hemû ayet û delîla bibînin jî la yu'mînû bîha wana îmanê nayênin. Yanî ayetê Quranê jî bibînin îmanê nayênin û van ayetê kaînatê bibînin ji wana jî îbret nastênin û îmanê nayênin. Evan kesa hemû ayeta jî tişanî wan bike îmanê nayênin. Yanî dema hate fêmê ku qismek kafir qismek kafir veya ku îmanê nayênin ne ji ber ku Ayet nehatine ber çavê wa îmanê nayînin. Heger ayet wene ber çavê wa em nîşanî wa bikin ji wa re bêjin wê îmanê bênin na. Allah Teala dibêje dibê ku hemû ayeta bibînin jî îmanê nayînin. Yanî qismek kafir ji vê ya. Kufra wa înadî ya. Lê belê ewane îmanê newênî jî em ê bêjin. Wezîfa me em bibêjin. Ji bo ku guneh stû me derkeve. Îdî îmanê tênin îmanê nayênin ew em ne mesûlê pê ne. Em ne mesûlê wê ne. Ve in yeraw sebîlel gayyi dibê eger ku van mutekebbira vanê ku xwe qurre dikin rêya pîsîtiyê riya xirabiyê bibînin rêya Xwahr, rêya şeytan ya ji riya Allah Teala derketî ku bibînin, yettexîzûhu sebîlen, ew ê wê. Mana Allah Teala di ayeteke din de jî behsa qewmê Semûd dike, dibê we emme Semûd û heçika qewmê Semûd fehedeynahum. Me rêya rast me nîşanî wan kir. Me pêxember ji wan re şiyand û me rêya rastiyê me ji wan re diyar kir, me ji wan re nîşan kir jî, me ji wan re got jî, lê wan çi kir? Feistehebbu l-'ama 'ama 'ala l-huda. Korîtî ji xwe re neqandin li ser hîdayetê li ser Feistehebbu l-'uma 'ala l-huda. Korîtî tercîh kirin li ser hîdayetê. Yanî got bila me kor bin, xwe ji rê derxistin û bila em hîdayet nebin. Ve emma Semûdu, Sûretê Fussilet ayeta hîvdeha. Dê ve emma Semûdu, heçika qewmê Semûd, fehedeynahum. Ma wan hîdayet kir, wan çi kir? Festehebbul ema alel huda. Korîtî tercîhî ser hîdayetê kirin, rêya rast tercîh nekirin. Got me ji korîtiyê. Ê feaxezethum Allah Teala jî bi wan Allah Teala ezab ser wan dişand. Ew ezab çi bû? Dengek bû. Feaxezethum bi wan girt saîqetul ezabî. Ew ezabê wilo deng, qîrek, wilo dengekî bi şiddet ser wan de hat. Ew ezabê rezîl bi sebeb wê kafirtiya ku kirin Allah Teala jî dibê me saîqe bi ser wan de şand. Saîqe çi ye? Deng. Allah Teala qewmê Semûd bi deng bire helakî. Emo. Yani hinek kes hene riya rastiyê tu ji wan re dibêje jî nayêne pey riya rast. Pey riya pîsîtiyê dikevin. Ji rê derdikevin. Ma îro ev însanê ku li pey va partiyê siyasî diçin ma ne eynî wilo ne. Yaw alim ji wan re dibêjin. Quran di nav wa de ye. Hedîsê Pêxemberê aleyhî selam di nav wa de ne. Şev û roj alim ji wan re dibêjin. Wa vana jî eşkere eşkere dibê em layîqliq in, demokrat in, komûnîst in, sosyalîst in. Eşkere eşkere dibêjin. Dibê bila dîn eleqa xwe me newênê. Dibê bila hakimiyet ji milet re bê. Em ê qanûna çêkin. Dibê qanûnê îslamê bi kêrî vî zemanî me nayên. Qanûnê 1400 sal berê bi kêrî vî zemanî me nayên. Dibê em çêtir zanin qanûna çêkin. Eşkere eşkere dibêjin ne bi dizî û hê jî milet li pey va diçe. Haydî çina çima îdî wilo ya? Ev ji rê derketina wan, ji riya Allah Teala û şerîeta Allah Teala derketina bi sebeb çi? Zalike bi ennehum sebebê wê ev e ji ber ku vana kezzebû bi ayatîna ji ber ku ayetê me li vir û derevê diqulbênin. Wa kanu anha gafilîn wa gafil in ji ayetê me gafil in. Heja wan ji ayetê me nîna. Îdî em jî çi dikin? Em berê wan ji ayetê xwe dizîvirênin û îdî îmanê nayênin. Ew însanê ku gafil be wê çilo bînê? Nabînê. Îdî Allah Teala wan tehdîd dike. Dibê wellezîne kezzebû bi ayatîna ewan kesê ku ayetê me li vir û derewê diqulibênin. Wan înkar dikin. We liqa'il axiretî û leqayhatina axiretê înkar dikin. Yanî dibê em leqayê Allah Teala nayên. Yanî leqayê hatina Allah Teala got bê em ê bimirin dîsa ne huzûra Allah Teala roja qiyametê vê dî înkar dikin. Dibê ya dibê ma kî çiwa dinya wî ya lî hatiye. Kî cenet û cehenem dîtiye. Ya niha kes naçê û nayê. Ê got diçê niha nayê. Kes nayê got hûn hemû çûnî dî hûn ê bibînin. Ha vanê wilo habitat amalihum. Emelê wan kirinê wan tev dişewitin. Emelê wan betal in. Yanî tişna xêrê, tişna qenciya kiribin jî weke niha qencî kiribin, sileyê rehmê bi ser aqrebayê xwe de, mirovê xwe de, sedeqe dabin, qencî kiribin. Sewaba wan roja qiyametê dişewitê, betal dibe, nabînin. Newra îman tune ye. Ev qenciyê ku li dinyayê te kirin heta ku tu xêra wan li axiretê bibînî, şertê wê ewil dibe ku îman hebe. Dema ku îman nebe, îman tune be, roja qiyametê ew emelê te hemû dişewitê. Serê hemû tiştî îman. Hel yuczewne illa ma kanu ya'melun. Avana nayêne cezakirin îlla tişta ku emel kirine. Bê kê çi emel kiriya yê wî cezayî bînê. Hel yuczewne îlla ma kanu yamelun. Yanî di dinyayê de çi emel kiribin ew ê cezayê wê bînin. Ê di dinyayê de ayetê me înkar kirin, henek û tinazê xwe bi qanûn û şerîeta me kirin. Got ev îslam paşveçûyîn e, dibe gerîcilik, reciîye, paşveçûyî. Ê helbet tu li ser erda Allah Teala tu bixwî, vexwî û nîmetê Allah Teala tu îstîfadeyê jê bînî, oksîjena wî tu bistênî, ava wî tu vexwî û tu kîtaba wî, ayetê wî, pêxemberê wî, îslama wî tu înkar bikî, ê helbet cezayê te wê ceheneme bê, emelê te wê bişewitî. Cezayê emelê xwe wê bînin. Mana tu di dewletekê de bê, tu li hember qanûn û nîzama wê dewletê rabê, ew dewlet wê tiştekê, wê meaş bidê te, wê qedro bidê te, wê meqam û rutbe û odila bidê te. Na, wê te bikujê, wê te kê teror, wê te kê hepsê de. Wê te bikujê. Çima însanekî weke te, tu li hember wî radibê, te ceza dikê û çima Allah Teala te ceza nekê? Elhamdülillah. Ava murciya. Tişnamê. Erê, erê. Dema ku êdî Mûsa pêxember çû çiyayê Sînayê, 40 rojî piştî 40 rojî re Allah Teala got ez ê Tewratê bidime te. Di vê navberê de qewmê Mûsa golikek ji xwe re çêkirin bi zêr û îbadet jê re kirin. Û Mûsa pêxember birayê xwe yê Harûn jî danîbû ser serê wan gotibû tu xelîfê min î pey min re guhdarê wan ba. Êdî dibê welemma reca'a Mûsa dibê we ittexeze qewmu Mûsa min ba'dihî qewmê Mûsa ji xwe re girtin piştî çûndina Mûsa re min hulliyihim ji wan zêrê xwe Iclen golikek çêkiribûn ceseden. Wilo golika eyn wilo cesedê golika heykelê golikê çêkiribûn. Eyn weke cesedê golika. Lê belê bêrûh bû yanî heykel eyn heykelê golikê bû. Û leho xiwarun deng jî jê dihat. Lê tiştê ku nava wî ye vala bê tişta ku weka devereka Ku nava wî ye vala bê, wî tu pêl deverna bike tê deng jê diçe. Deng jê de derdiket lo xiwarun eyn weke dengê golika, dengê çêleka. Ji xwe re ev golik kirin îlah mîn ba'dî piştî wî re. Êdî Allah Teala dibê elem yerew ma qey namêzênin ku ennehu la yukellîmuhum ew golik bi wan re xeber nade we la yehdîhim sebîlen û ti rêkê jî şanî wan nake û radibin wî dikine îlahê xwe. Êdî Allah Teala dibêje îttexezûhu we kanu zalimîn. Ev ji xwe re girtin îlah û bûne zalim. Mezin ayeteke balkêş. Ev zehf nuqteke balkêş e. Îttexezûhu we kanu zalimîn. Zalimtî çi ye? Yanî ji xeyrî Allah Teala got van Ben Îsraîliyan îlahek ji xwe re girt ew golik kirine îlahê xwe Allah Teala dibê bi vênakê hûn bûne zalim. Zalimtî çi bû? Tu tiştekî dênê ne di ciyê wê de. Yanî îbadetkirin heqê Allah Teala ye ku ji Allah re were kirin. Îlehtî heqê Allah Teala ye ku tu îlehtiyê yanî qanûnçêkirinê, îbadetkirinê tu bidê Allah. Tu nadê Allah Teala tu dê hinek kesa. Mesela dane wê golkê, hinek didine çêlekê, hinek didine agir, hinek didine rojê, hinek didine însanekî weke xwe ava bûne çi? Bûne zalim. Tiştek danî ne cihê wê de. Êna xwe îro Ev însanê ku va partiyê siyasî, orgut û dewletê siyasî ji xwe re dineqênê, alîgirî û piştgiriya wa dikê, raya xwe, oya xwe dine wa. Û heqê hakimiyetê û rêveberiyê dikine destê wana de û qanûnçêkirinê dikine destê wana de ew jî di parlamento û meclisê xwe de qanûna çêdikin. Bi vê nake dibine zalim. Yanî bi girtina va partiyê laîq, demokrat, komûnîst, sosyalîst însan dibê zalim. Kî raya xwe, oya xwe bidê wana? Ew taxût in, hûn wa dikine îlahê xwe, yanî hûn heqê hakimiyetê dikine destê wan de hûn dibine zalim. Kesê ku wilo bike zalim e. A Quran wê dibêje. Êdî welemma suqite fî eydîhim çi zemanê ku di nav destê wan de ket yanî poşman bûn êdî gava Mûsa vegeriya Ew golka wa şewta, agir pê xist. Poşman bûn. Wa ra'ew û yeqîn kirin ku ennehum qed zellû. Fêm kirin, bawer kirin ku a ji rê derketîne. Yanî bi girtina vê golikê ji rê derketin. Tewbe kirin. Qalû gotin, Le'in lem yerhamna Rabbuna, û heger Rabbê me rehmên me neke, we yexfir lena, û me nexefirênê, lenekûnenne minel xasirîn, em ê bibin ji wayê di xisarê de. Mesela, 40 rojekî îbadet ji golikê re kirin. 40 rojekî. 40 rojî îbadet ji wê golikê re kirin. Allah Teala got bi vê nake hûn bûne zalim. Peyre ku Mûsa hat vegeriya ew ceza kirin. Toba wan jî Allah Teala toba wan çiro qebûl kir? Bi kuştinê. Ê ku îbadetê golikê kiribû divê ku were kuştin. Allah Teala ku hevdu bikuşin. Yanî evanê ku îbadetê golikê nekirine bila wayê ku îbadet ji golikê re kirine bila wa bikuşin. Tobe kirin, toba wan jî bi vê kuştinê bû. Allah Teala wan efû kir. Got ya Rabbî heger Rabbê me rehmên me neke û me nexefirêne wela em ê bibin ji vayê di xisarê de. Naxwe kî ji xeyrê Allah Teala Hinek îlah ne din ji xwe re bigire, serok û mezin ne din ji xwe re bigire ku van serok û mezina taxût bin. Yanî qanûnê Allah Teala qebûl nakin, ew ji cem xwe qanûn û nîzama çêdikin. Ev bi vê nake dibine zalim û dixisirin. Êdî bê çawa van Benû Îsraîliyan ji xeletiya xwe vegeriyan tobe kirin. Em jî em rabin dev ji van partiyê siyasiyê layîq demokrat ê taxûtî komunîstê sosyalîst em dev ji wan berdin. Alîgirî û piştgiriya wan em nekin. Raya xwe oya xwe nedine wan, em ji wan hiz nekin, em bi wan newne xapandin ku hinek bi navê îslamê me dixapênin û hinek bi navê kurdîtiyê û hinek navê tirkîtiyê tirka dixapênin. Em bi wana newne xapandin, em dev ji wan berdin. Înşallah Allah Teala me jî efû bike. Em bê La îlahe îllallah. Yanî ji Allah pê ve tu îlahê heq nîne. Heqê îlahtiyê û rêveberiyê û qanûnçêkirinê ji Allah tenê re ye, ne ji ti kesî dî re ye. Û Muhemmedun Resulullah. Muhemmed Resulê Allah Teala ye. Yanî bê Muhemmed aleyhissalatu vesselam ji cem Allah Teala çi anîbê em qebûl bikin. Wê Allah Teala înşallah me efû bike. Însan heta li dinyayê bê çi gunhî wî hebê efû bike, yanî tobe bike Allah Teala efû dike. Kafirtî jî bê û muşrikîtî jî bê û çi bê. Dema ku tobe bike Allah Teala wî efû ke. Lê ku mir û şûnda evan gunehê dinê Allah Teala dibê ku efû bike. Lê şirkê efû nake. Rabbê alemê dibê Înnallahe la yexfîru en yuşreke bihî. Allah Teala efû nake ku şirîk jê re were çêkirin. Yanî roja qiyametê muşrika şirkê efû nake. Lê we yexfîru ma dûne zalîke lîmen yeşa. Lê ji xeynî şirkê van gunhê dinê ji kê re bixwazê wê Allah Teala ji kesê ku bixwazê re van gunhê dinê wê efû bike. Belê. Waxiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alemîn. Daxwaz û mangewaziya me herî dawî ev a, hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebê alemê ye. Gelê temaşevan ez ê li vê dirê weşanê bi dawî bikim lê hema bi dest xwe re ez ê dîsa vekim. Ji ber ku ev dersa me ya tefsîrê bila bê vîdeo ke bi serê xwe û ez ê dîsa weşanê vekim li bendê bin. Min di xêr û xweşê de Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuh. Ve axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û mangewaziya me herî dawî ev a, hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rebê alemê ye.